Di demekê de ku gefên hikûmeta Tirkiyê ji bo operasyon û şerekî nû li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê berdewam in, ev dayika Kurd jî ku her dîsa ji ber şer ji Kobaniyê reviyaye, sebra zarokê xwe bi şîrdankeke vala tîne. Ev jina ku nikare şîr ji zarokên xwe re bikire, dayika pênc zarokan e. Zilamê vê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye kuştin, ew jî ji tirsan dem û çavên xwe ji kamîreyan vedişêre. Ê min eşk û balê me, ji xezalê me. Ji pênc heb zarokê min in, di du jî zarê birayê min in. Em hatine vê derê Enqera. Ez ew jî di kampê de bûm. Ji kampê em hatine vir Enqera. Min vê derê temîzliyê dikir. Temîzliyê dikir çavê keçika mezin zaroka bûn heta çûm û dihatim. Vê derê jî çi bê ki bira em çûme belediyê derneka walî ya miftî ya. Gotine min ez qaçax ketime Tirkiyê de kimlika min tune nikarin alîkariya min kin. Weze çi bikim jî. Xwedê dî çi bikim jî nemayî dî zanim yanî tu jî dibî pêşiya çavê te jinek tenê ye û van heft zarok in çi bike û çi neke. Li gorî amarên Komeleya Koçberan li Enqereyê piraniya van li taxa Huseyîn Gazî 9600 koçber û penaberên Sûrî dijîn. Piraniya koçberên Kurd yên li vê taxê xelkê Kobaniyê ne û ev naxwazin ji ber tirsa vegerandinê û şertên giran li kampên hikûmetê bimînin. Eslê me ji Kobaniyê bes em Heleb de rûnişin. Pênc zarê min hene. Bîne gotî wa mala min halê min dît. Bîne gotî jî ne komir heye ne odun heye û teqrîben eva xwedî xanê tê kiriya malê ji me tê xwestin ji me nayê qedandin birayê min. Wesîla me xwedê pêxember sora hûn in û ev kurê min jî şewitiye bîne gotî hûn zanin dûrma me. Xwedê Teala kesî vê derê rezîl neke înşallah. Li gorî amarên fermî yên hikûmeta Tirkiyê li Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê 3,622,000 koçber û penaberên Sûrî hene û tenê 1.3% ya wan li kampên hikûmetê dimînin. Nêzîkbûna verzê zivistanê û zêdebûna sir û sermayê li taxên Enqere di nav kawl û vêraneyan de barê koçber û penaberan jî girantir kiriye. Herwiha koçber û penaber daxwazê ji hikûmetê û ji aliyên xêrxwazî dikin ku beriya zivistanê alîkariyeke cidî ji bo van bê dabînkirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.